Biryara Dadgeha Federalî ya zala li ser hikûmeta Iraqê û vêtin pabend bîtin pê. Biryar jî dibêjîtin nabîtin ji vêrê wê ve mûçê fermanberê herêmê bête gîro kirin. Mena wê naête gîro kirin. Îhtîmala zor ew e ku li destpêka heftiya bêt heta naverasta heftiyê ev mûçê heyva çar jî bête hinartin. Biryara an nivêsara Wezîra Darayî ya Iraqê ya hinartî bo hikûmeta herêmê li nehî çar ku navêt fermanbera û çar nuqta tê da bûn navê wî û hindek datayê li ser bo me firêken da em tewtînê li van her sê benqêt hikûmî çêkeyn. Çunku ew wisa dîftê gehiştina wan û pênasa wan ew e ku biryara Dadgeha Federalî bi tenê behsî her sê benqêt hikûmî diketin yê Federalî, Rafîdeyn û Reşîd û TBI. Hikûmeta herêmê jî ya mijîlî hijmara min e bêyî ku guh xwe bide te wê biryarê. Ji ber hindê em bijîn heta nûke çi nehatiye kirin. Ev hatiye kirin pêngaveka ji êkla ye herêmê hejmarê min ya bi rêvebirî û Bexda jî behsî wan her sê benqê dî diket.